Cejna ji dayikbûna Hezretî Îsa li bajarê Amedê hat pîrozkirin. Li Dêra Dayika Meryem a Sûryaniya bi cemaeta Sûryan û Ermeniyan merasîmek hat lidarxistin û dua hate xwendin. Walî bajarê Amedê jî serdana cemaeta Mesîyan kir û sersala wan pîroz kir. Heman demî de rêberê ruhaniyan jî hêviyên xwe ên sala 2023 anî ziman û got, hêvîdarin ku sala nû ji bo hemî cîhanê û ji bo rojhilata navîn bixure aştiyê bîne. عيد المولود آلوهايا İsa Mesih'in doğuş bayramı. Em her sal dayikbûna Mesîhê Îsa pîroz dikin. Îsal jî em vê rojê pîroz dikin. Spasî li birayên me yên Misliman dikin ku li gel me bûn, hêvî dikin ku sala nû jî ji bonî cîhanê aşitî, biratî û aramî bîne. Saygımızı, dayanışmamızı gösteriyoruz. Di Dêra Dayika Meryem de her sal di 25 berfembarê de merasîma pîrozbahiyê ji dayikbûna Mesîhê Îsa tê pîrozkirin. Îsa jî bi beşdarbûna cemaeta Sûryan, Ermenan û bi mêvanên Misliman hat pîrozkirin. Tabii 2022 belki nehoş derbas bu. İnşallah 2023 inşallah ve baş çebe derbas bebe. İro aydamaya anbejin velada Mesih'a. Goyro velidiya inşallah anbejin او که ما درخواست ما گو بتون دنیای ده دنیای تف گو به آن بیشن براتی به و آن بیشن گو همو محبت به و اف سواشه گو چید بین انسان من گوتین کشتن انشالله قوتا خودی آن بیشن و انشالله تمام ببن. Cemaetê Krîstyanan li derdorê agirgeriyan mûm pêxistin û dua kirin. Piştî dua xwendinê çorek li beştervanan belav kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.